Roj baş. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em ser ekranên Arwar TV ne. Îro weşana me zindî ye di serî da ez bêjim mêvaneke me ji Tirkiye beşdar dibe. Li Tirkiye jî hûn dizanin sibê civîna NATOyê dest pê dike. Ji ber vê yekê jî ez bawer dikim hin astengiyan mümkün e çê bikin. Eger internetê da çûyîn hatin çê bibe û dîmenê mêvanê me hineke xirab bibe jî niha da em bêjin qisûrê me nêrin. û em niha ketin weşana zindî jî dest pê ke internet hinekî giran dest pê bû. Hevalên hêja eger hûn aboneyên Arwar TV'nin îş kerema xwe ra aboneyên Arwar TV bin baş dibe. Yani em dema bername çê dikin çiqas zêde bênê temaşekirin çiqas zêde mirov me bişopînin ve qasa baştir e ji bo kanalê. Îro em dixwazin helbestê biaxivin. Hûn dizanin belkî şopînerên Arwar TV zêdetir dema dişopînin em bernameyên siyasî çê dikin. Yani derbarê rewşa siyasî da zêdetir em diaxivin. Lêbelê car carna em bernameyên derbarê helbestê da, derbarê huner de û her wekî di jî em çê dikin. û îro jî ji wan bernama yek e helbest û pêşeroja wê. Çima me got helbest û pêşeroja wê? Ji ber ku her du mêvanê min jî helbestvanin kekê Ayhan Demir û kekê Abdullah Yavuz. Bi wan ra dema ez diaxivim bi telefonê pir girî û gazinê xwe di derbarê helbestvaniyê da tînin ziman. Me got ka girî û gazinê xwe tenê ji me ra nebêjin, hineke ji gelê me ra jî bêjin. Ka gelê me li helbestê çawa dinêre. û her wiha kesî ku ji xwe re dibêjin em helbestvanin, yani bi rastî jî heqê helbestvaniyê didin nadin. Yani wê jî em dixwazin hineke niqaş bikin. Wek em got kekê Ayhan Demir û kekê Abdullah Yavuz. Kekê Ayhan tu bi xêr hatî. Spas dikim bi nav xêrê dabin. Hêvîdarim tu başî. Ez başim spas dikim. Yani Ez di dîmenê te da jî baş e. Ji ber ku tu Avrupayê hinekî avantaja te heye, avantaja min û te heye derbarê internetê da. benim. Kekê Abdullah tu jî bi xêr hatî. Merhaba, Evar Başkeki, Sılav tıkım Kekê Abdullah Yavuz bi xwe li İstenbolê niha. Ji ber vê yekê serî da min got car carna internet mümkün e biçe. Yani ji ber hatina Trump van roja hineke li Tirkiye qirêcireke heye. Mümkün e em jî rastê wê qirêcirê werin dema vê weşanê de. Di serî da yani min pêwîst nedît ez mêvanê xwe bidim naskirin ji ber ku mêvanê min naskirîne têne naskirin. Kekê Ayhan ra berî ji me bername çêkiribû, kekê Abdullah ra cara yekem em çê dikin lêbelê ez bawer dikim pir di televizyona da jî her wiha di kanalê YouTubeê de jî heya niha derketiye. Lêbelê dema kekê Abdullah dest pê kir hineke xwe bide naskirin baş dibe. Kekê Ayhan em ji te dest pê bikin. Tu portipiyê me yî. Spas dikim. Em destpêkê mafê axaftinê bidin te. Ji te piştre ez ê bixwazim tu helbesteke bixwînî. Lêbelê niha di derbarê pêşeroja helbestê de yani helbestvanî em bêjin, helbestvanî û bi taybetî jî pêşeroja helbestvaniya Kurd em bêjin. Yani em helbestvaniya Fransız a, Alman a her wiha ya Tirka jî îro niqaş nakin. Derdu kulê me emin, derdu kulê me zaten ji me re ancak têr dike. Tu pêşeroja helbesta Kurdî çawa dibînî? Fermo. Ez bernama te silav dikim. Şopînera hemî dilcan silav dikim. Hevalê Abdullah ji xêr hatiye. Ez navê Ayhan Demir'im. Ez bajarê Agiriyê navşa Giyadinê dayîk bûme. Yani heval hogir tivan min naz dikin. Hinek tê min naskirin jî. Ji ber vê zêde nekevim nav biyografiyê. Belê. Helbest ji bo min hobî nîne. Helbest di miletan da nirxên pîrozin. Bedeviya welat, rindbûna welat, etnîgariya welat, bedeviya însanê li welat dijî,
gere tamam bir nakışkirin derbasi örnek edule. Hamu valatan da jisa çeviye, kurda da jisa çeviye. Bengaha helbesi gori bengaha insanati kure u dure. Helbesi lori ki dayıkan çevune hatına dine. Yan insan gelek hemgin bir helbes nevisiye, yan ji gelek kevkaş bir helbes nevisiye. Ya me kurda cüda ya. Mesela milleteki bindesin. Dilime bir çar parça, para parayı bu ne? Her derime bedeli giran da ne? Valatime bin potini ne yarada? Hatiye pepes kirin. Bari helbes vani, bari ki giran kete sermilime. Geren van eşya, kula, derda, bedeviya, kahramaniya, dirokya, tamam dekne rudni. Bir terzeki adil, terzeki baş, bir kafiye, bir keş, bir redif. Gori ku helbes. Şapkı divjin helbes. Vak Seyday Tiriş, vak Jikerkun, vak Ahmet Khani, vak Melay Cizire, vak Nemir Fakir Teyra. Ben ekşinin ki pırna du mevare van helbesta da var nazbike. Reşa helbesvaniye, rola helbesvaniye evet. Ez vakidi ha eva hobi ki hadisın falan kes hazdikim bevan kes hazdikim ser rupelas yani şu mevzunu misandın ez bana helbes inabinin bir kez eşitleri kone ki helbes eri ducura helbes dini misandın ha Kurdistan'da da یک جورایی که آزاد دیویژن وقت قاعده ماموسه احمد حسینی شرکوبی کس آرژین آری bana gerek berhemi kar ki edebiyat şeklinde eri bir divan şeklinde serbest şeklinde ama edebiyat le bengaha helbesta kurdi klasike bengaha folklora kurdi klasike dayke medelorinin kafiye kelameme folklorame tamam kafiye her tişime folklorike gere helbesta kurdi rezil nebe bir divan ehovareni bisandını le iro hakikaten helbest Kürdi kediye ser şoka herkes çıtı aklı uydurmuşsa navidir ki helbest به هزار کشی عجیبی نه از جان ده فکرم دین گرابه انسانون helbest afam نکن دشن وانا ده عجیبینن çabuk acılar tıkın yani bu kurtasi tudhazi beji herkesi ku tişteke dinivîsine merû nikarin bejin helbest nivîsiye û herkesi ku dibeje ez helbestvanım merû nikarin bejin helbestvan ne? Rastı. Rastı. Nazare ki sizde sadece radeve dibe mamusse. Şey çıtıştaki kurmacı dinmişse ama bir nekaşi ki mamusse. Kardeşe haberi partiya siyasi de çeye bu diyorsun başkan, il başkanı, ilçe başkanı çık. Bu mode. Naharci de hem de çünkü üniversite zangoyu telebacı hevradı hocam. Naharci ki beybeke kurdibin üzerine bir mamusse etkin. Ya mamusse insan ne? Mamusse seyde jigerkune kardeş. Bir ay mı? Çima kadı kapının? Mamusse ninin? Ez mamusse ninim ya mamusse çime yani? Ama tabii mamostati û helbestvanî jî weke hev nîne yani. Weke ne? Mamostati afrandı ne? Şekeri ne? Afrandı ne? Ya helbestvanî derde eşek böyle ya. Esas ne ki mesela mehazdeki rezim ala kuda helbestimi zarok ekim esas ne ki helbest eşek kedere derde ezin malaki de yeki bir keser bir dert kul bese. Bırak hakin. Keki Ayhan. Tu divê helbest kule derde êşe çima helbest evîn jî nebe? Zaten evin bu eşe. Tamam. Yani çima helbest xweşî û gêşî û coşî jî nebe? Seri da got. Karşı, coşi, folklorik seri da got. Tamam müjare helbestine. Evini. De bedeveke Kürdistan edibini gerçek bede dünü serdimisi.
Tu jinek bukeke bedev dünüvi ser dünüs. Tu kinceke bedev dünüvi. Cemeki bedev dünüvi. Güleke bedev dünüvi. Helbest bedeviye. Derdek böyle eşe haskirine eşke jibervi. Evet. Yani Ka helbest gerek. ka gotina xwe biqedîne eynî mijarê de em fikra kekê Abdullah jî bîrin. Evet, gotuna falan davi durum yani helbest bu mu hobini ne? Nıkake vak erkeke göreveke sermeli merve. Bedevi valatı ku çilşiyayı ku her tişti bakın vakit tamaki vakit havleki bi korna dumaratı jerabelim birabe numune. Helbest biraz jerabe kelam, biraz jerabe folklor, biraz jerabe eşk, biraz jerabe eş, biraz jerabe ev ki valatı bilneke ne teperesi eve. Helbest van ne te hazdikin حج گوری چیای خوشی دکن حج معری خوشی دکن حج ولات خوشی دکن حج هر تشتی خوشی دکن گره هلبسان bir şekli bir fikir. Az Yani böyle bir şey. ji mara jî divê hez bikin. معری ولات خوشی از خوشی دکم. Careke mal mi vedaye ji ber vê yekê ez dibêjim. از iyi ولات خوشی حجی دکم. Ka ez em vegerin biçin gel eval Abdullah Yavuz. Keke Abdullah te keke ayhan godar kir. Deng hat te ne? Tu li İstanbul'u duri ama Bere denk baştı. de heman mijarê de ka tu çi dibêjî. û pêva girêdayî Bere evli ka tu pêva evet. girêdayî vê jî li ser vê mijarê jî fikra xwe bîne ziman. Kekê ayhan got ya got helbest ji bo min weke göreveke, weke wezîfeyekê ye. Ne hobiye. Yani gelo tu jî ulot fikirî û kesên ku weke hobî jî helbestê dinivîsînin nabin gelo. Bere ezi dinerên hêja silav dikim bi xêrhatina we jî dikim spas ji bo ku em jî tevlî vê bernamê bûn. Spas dikim. Yani helbestvanî bi rastî berekekî ayhan gelek tişt got jî lê tiştan ha ê kesên ku zêde li ser torên civakî helbesta dinivîsînin belê hene yani. Lê binêr em dixwazin ku saziyê me hebûna lê xwedî derketine yani. Mesela pîvanê kê di pîvanê helbestê de dinivîsîne an jî kê helbestane helbet hin navê hin kesa got di helbesta serbesta wek Ahmed Hüseynî em rehmet bîrtînin wek kesên ku dîwan nivîsîne Melayê Zîrê Feqiyê Teyra Cegerxwîn heta helbestvanê yekemîn wek ku tê zanîn Elî Herîrî berê folklora Kurdî klasîk ya bingawî bi rastî jî wisa ye vê çend demên dawiye de helbestê serbest jî ji arjen arî vir de dizanim heye yani berî wî hebe jî ez dizanim. Heta bigire Qadir Çelik hevalekî baş ez baş nas dikim gelek jî xweş dinivîse yani bi rastî hevalê Qadir jî pir baş dinivîsîne. Yani ew ê ku em mesela niha li ser torên civakî bi rastî ev serdema îro a dijîtalê gelek tevlihevî jî çêkirî yani. Mêrik bi hişê çêkirî helbesta dinivîsînê navê xwe li ber dixe û divê helbesta min yani tenê ez bi vî şadibim bi Kurdî bira binivîsînim. Lê ji xwe di nava demê da û gel wê bizan vekî helbesta binivîsîne. Binêr dema Feqiyê Teyran da jî dewleta Kurda tune bû belkî mîr hebûn mîrektî hebûn yani Melayê Zîrê da jî lê îro helbestê wan hatin heta îro. Heger ku ez û Ayhan Demir mînak dibêjin em helbestê baş binivîsînin bawer bikî wenda nabin yani nifşên dûme jî wê bêjin vana van camêra tiştê baş çêkirine lê ew ê ku li gorî xwe hin tişta dinivîsînin bê bingeh davêjin ser torê civakî wek helbest pêşkêşî xelkê dikin yani ez tenê şa dibim bi Kurdî dinivîsînin yani hest gava hest têda tuneve dil têda tuneve yani nabe helbest xwe yani piştî Peki piştî Abdullah. demekî tê famkirinê berê. Peki Abdullah.
mesela ez li ser medya civakî yani em rastê pir tiştatên ku weke helbest nivîsandine. Yani nizanim gelo mesela ez bixawan weke helbest nabînim. Yani tenekê tişta rêz dikin tenê em bêjin gotinê dawî weke hev in. Weke hev. Gotinê dawî kirine weke hev û weke helbest gotine. Meru dema dixwînînê yani jê tişteke jî meru fêm nakin. Yani tu ji wan nivîskara ra ew kesê ku wan helbesta dinivîsîn ra çi dikarî bêjî? Mesela weke têbinî jî, weke pêşniyar jî, çimkî Kurdin, û Kurdî Serdema dinivîsînin, gelo belê tiştekê ku hûn helbestvan ji wan ra bêjin ku ew jî xwe sererast bikin tune. min peyvekî Dostoyevskî hebû digot ji bona însan di derbarê te de tiştê baş bêjin divê ewilî tu bimrî. Ha, Niha kesên dijîn li jiyanê çiqas xurt bin jî îro pêşniyariyekî ji me re bikin em qebûl jî nakin. Yani wan hevala jî wisa ye. belê. Yani mesela îro tu dibêjî divê înternetê heman derfet daye min wî. Yani çi binivîse camêr divê li gorî min ev bazareke bi kirçiyê viya jî hene. Ê ku viya dikirin lewra civaka Kurd hatiye pişaftinê yani baş di warê ziman da an jî helbesta Kurdî da têne gihîştiye ye. Tamam. Yani eger têgihîştin di civakê de hebiya ji xwe ev kara yê civakê yani ew ê analîz bike. Civakê analîz bike. Lê ez dikarim destûra we min li ser helbestvana helbestek nivîsiye sê çarî ez dikarim bixwînim. Kerem. Min helbestvan tarîf kirine. Tamam. Belê. Fermo. Ez ê yani min li gorî xwe helbestvan tarîf kirine. Îja ez êdî di axaftirina ez ê bi vê helbestê helbestvana tarîf bikim hêvîdarim wek pêşniyarî jî were girtin. Tamam. Kerem ke. Belê. Ristevan divê li tariyê vê kevî tu bibî find û çira di nava hest û dilan da çêbikî rê û pira. Bişewitî ji hesretê heta tu bigihê jî sira piştira vê bêjî helbestvanim dinivîsînim şaîra. Divê barkêşê çandê bî ji doh û pêr êşan vexwî ji derdan tu bibî têr. Dîrokê binexşînî bi hevokên zîv û zêr vejînî bixwînî li meydana çandê bibî wekî şêr. Karkerê ziman bî geş bikî li me pêşeroj. Ji hestên te bibişkivin berfîn û gulberoj. Keysê nede neyînî li me bibe agir û doş. Evînperest bî evînperest wekî bilbil hem bi şev û roj. Belê ev min helbestvan tarîf kirine. Yani divê helbestvan hinekî wisa bin. Lê ez naxwazim min ji çend hevala ra jî pêşniyarî kir wek ji min re got heyran got em bi Kurdî dinivîsînin hestê me başin yani min berê goya min got ji bo ku gotin û pêşniyarî me jî werin qebûlkirinê dibe em bimirin. Di nav civaka me de ev pir derbasdar e jî yani bi rastî. Mukabil. Yani Yani- ne tenê ji bo civaka me, ji bo pir civakê di jî wilo ye. Hin kes hene Evet. dema dijîn pir zêde qedr û qîmetê wan nayê zanîn. Piştî ku Erê, dimirin izin- zêdetir tê zanîn. Belê. Mamoste civaka me ne wek civakeke serbixwe azad e zimanê perwerdê nîne tu bi xwe jî dizanî emrê me di hetanê heştê kesê nikare Kurd man jî navê xwe bigota. Yani zimanê me hatiye bişaftinê ra da bige milletê me hema kê çi Kurdî bin mesela helbest dihesibîne. Çar hevçarka de sere helbest dihesibîne. Tamam peki. Hema Kekê Ayhan. A boî pirsa te ve girêdayî ez vê bipirsim. ne dixwarim mes- evê jî bêjim. mesela Dixwarim Kurd- evê. Tamam ez bêjim pişra gotina xwe temam bike. Hin pir kes Kurd hene yani Kurdin helbesta dinivîsînin xwedê giravî helbest e lê belê bi Tirkî dinivîsînin.
Mesela ev kesi ku bi Tirkî dinivîsîne lê belê bixwe Kurdin bi Tirkî helbesta dinivîsîne tu dikarî ji wan re bêjî helbestvanê Kurd. Na, A na, pêva girêdayî na, bêjî hinekî na, binirxîne. na, ez nabêjim eva nivîskarê Kurd e, helbestvanê Kurd e, şairê Kurd e nabêjim. Çünkü eva çi dike, Tirkî re xizmet dike, bi zimanê Tirkî dike. İro Yaşar Kemal romanı var en mezin e, aslında Kurd e ama Weke nivîskarê Tirk e. Tirkî. Evet. Öyle. Ya onu servi. Mesela Vaşankhane me, sedan Vaşankhane hene. Ama mesela eğer statüke meheviye, devlet meheviye, zamanı me perverde heviyor. Zamanı me çand, yani vazaret ama çand binere heviyor. Ve sen likolin çekiyor. Ve komisyonu ki heviyor. Kişan berhem bir şey beriye kontrol bikira, çop kira. Bu kadar evvelaki helbeste, ve bünge helbeste, evvelki duri helbeste. Naha sanine ama ki çar hav, penç hav, tışrab dinvise, صد حزر دلار خوشی دشینه شاد که در که دو بلا سرمه نبی دو ماموسر Ya, یا yani صد حیف بس تر هل بس يكون صد حیف böyle. از کتنه بر بختی و غازی کن بیشن فقی هل ده پینو صبرین دار بنویسه هل بسک غازن آفل بکن بیشن لکمای ای خانی سری را کش قبرات داری زلال که بی زمانی کسک تونه ببن میوان با ملای جزیره بیجه سیدا چه راکی وی قرارتی کبیره گلو هبن کره بابا مینا ملای باته ملودو قصیدن کردی خلاص کن بر میراته حیفا خانی حیفا فرقی ست کارایوان لوکا هلبست زمان شیرین ایرو کتیه بن چوکا کسک تونه هر بیجه جگر خونو پرمرد سرسرime bulman dosta gerek çeker dizi cevt. Gaziyanın kesin rumet bibe kudretu heze nekş nigari nujen leke zar zaman bepareze. Penkes Rabun jorda hatın kara dibijin ozan levetandın harmandın ne zar işin ne zaman. Efsare fakatandın ketine zegar şolika ne ozanın ne denk bijin tene dedine lotika. Rastya mehreman dostu. En Sağ ol. her şey dinmişsin, beyan bir şey dinmişsin. Bırak amkin çokum. Nabi kesi yinadın. Bırak fıttiyazcı. Böyle. Peki keke Abdullah. Ev derdu kul u eşin ku heval ayhan ani zaman ka bas got ya eveki meheba devleteke meheba vezareteke meha çande heba ve vezareta çande ev elbestin ku hatine nivisandın bu pejranda bu gota kijan helbeste kijan ne helbeste li mexabin devleta me tüne vezareteke meha çande tüne. Libeli yani milleteke geleke veke yani bejin geli Kürt 40 milyon zedetir و پر هلبستوانی به نابو دنگی نواخدا درخستیه peki yani çi dikare bike mesela per rexistin sazî destkertene tu bixal İstanbulî Enstitüya Kurdiya İstanbulî jê em dizanın demeke dirêj kar û xebateke kir niha li Bakurê Kurdistanê her wiha li Tirkiye jî cor be cor komele hene di wê derbarê de kar û xebatê dikin ji bo zimanê Kurdî bi taybetî mesela وکه هلبستوان تو چه دکاری بیجی یعنی چه دکاره چه ببر سازی و دزگه Yani و زانیاری کردان را Galata tam birini dalı kızım. Zaten tam birini evdere. براستیجی tamam از که بازم عبدالله درمان نه که تو وی درمانی دکاری بیجی Ne از derman ki? بازم وی بیجم براستی تری جواکا کرد جواکا کی گلک بیشه ام بلی ام دویژن وزارت متنون وزارت مو سازی مو دولت متنه راسته یعنی ام جواکا کی زیده بیشن براستی هنک تشت yani kare kültürü peşketine çandı براستی به حش ملت بوینه باشی کرده یعنی تو ایرو مثلا علاقه الزمان به چانده دنهری تو
حشي ملت بوينه يعني او قال بكيجان اصلي ده تويجي تدقيجي يعني براستي تدي سردما ميو تيرا دربست من جواك ببروبلمي قالك مزن را روبرويا يعني دجمن لعاليكي كشافتنا كي معظم هي ليه فقط افتشت دیتا براستی پیشنگی آوی تشتی بکن یعنی کسی روشن بیرن کسی رونق بیرن یعنی روشن بیر او کسی سردم کتیرا درباست به و سردم تمثیل بکن میناک دبیجم آیهان دمر ایرو سردم تیرا درباست به سردم خواه تمثیل بکن یعنی ارکا خواه بجیختینه یعنی از ایرو نکارم بیجم از هلبستوانم لی يعني تشتك از دزانم دبي از وياب ملتي خورا پارو لي من وك كسك دن رومان دنويسه اجي رومان دنويسم كسك دن هلبست دنويسه كسك دن ستران معظم آوا بكي اف تشت ويد ناوا دميدا وصف به لي دبي جواك جعاليه هزين سياسي و لسر خطك باش يعني واتها چانده به بده فهم کرنه yani واتها زمانی به بده فهم کرنه براستی به سلام افکی مافی mesela هم هیچی دجین پر somut yani ji me Kurda çi dikarî bêjî از دکارم بیجم جی ایرو شندا حتی ایرو مجی تکوشینه کی پرمزن بردل پرمزن دانه دیجی ایرو شندا از دکارم بیا بیجم اگر هزین کردا سیاستین کردا yani kesin peşenge siyaseti دوار زمان چانده دا اگر همو بانگشی خواه زمان کردی بکن آنجی مثلا چاپمنیا ما هی زیده گرانی سر بده زمان و هلبستا و هلبستوانا و نویسکار خواه روشنبیر خواه بینه خوله بده برچاوه گل خواه هلبت کسی هنرمند آنجی روشنبیر جی مدل yani. Mesela بهتر belki tu naxwazî nav bidî rexnebî ki yani pir kes rexne dikin yani ez bawer dikim di nava wan da kesên ku bi niyeta xirab rexne dikin mümkün e tek tük hebin ama piranî bi niyeta xirab rexne nakin em bêjin dem partiyê rexne dikin dibêjin dem partî kar û xebatê xwe bi Kurdî nake yani ew jî roleke neyînî dileyze gelo ya از آنها از چا بجم از مثلا وک هلبستوانه کی من نویسکارم از ایرو هرم در سازیه کی هدف وکم کسی نوی داره که از بجم از هلبستکارم هلبستوانم جی شخب پر مهم نینه گرین نینه جبوان یعنی لورا زمان کردی بالاون نکشید بخوابه yani براستی جی همو تکلیه وان روزانه جیب زمان ترکیه یعنی از بخواه وها بو مشاهید یعنی 1000 سال جی درباس و از دیسا کسی که و خلقی مز یعنی خوری وی حشیمه از بخلقی خورامه خلقی ملکوبه عمل ورن لی مثلا از بوم شاهید که من با کردی بوان را داخلیم اونا حول دادم به ترکیه که باش بمرا باخلم yani hevaldane wan ji bo Tirkiye ki baş. Tirkiye ki hep baştır bimra baxım. Yani diksiyona mına goz bi Tirkiye başi baxım heye. Le insan her tişt berengê xwe xweşe yani insan bi hin tiştê xwe dibe insan. Mesela Keke Abdullah ez bixwe yani dema bi Kurdekî ra daxifim yani mesela hin Kurdê me raşê hene hin deverê din hene ez zanim Kurdî nizanin baş nizanin fêm nakin bu an ra ez car carna Tirkî daxifim ama ez bizanim Kurd e otomatik pê ra bi Kurdî daxifim yani ev weke em bêjin rexneyeke bi taybetî merû dikarin bêjin merû dikarin li hemû sazî û dezgertê Kurda bikin û bi taybetî jî li dem partî merû dikarin wê rexnê bikin Keke Ayhan tu li Awropa jiyan dikî Keke Abdullah bas kir hinekî zêdetir jî basa em bêjin Tirkiye Bakurê Kurdistanê kir yani li diaspora jî ez dibînim tu beşdarî pir em bêjin festîvala dibî meşû mîtînga dibî tu diçî
bi gel ra danustandına çetki tu nava gel day rewşa diasporayê çawa ye li helbestê bi taybetî nêzîkatiya diasporayê li helbestê baştir e yan nêzîkatiya Kurdên bi taybetî em bêjin li Bakurê Kurdistanê em bêjin em basa Başûr û Rojava û Rojhilat nekin. Na em nikarin bêjin qetişe çênebiye meheca beşa pêşî de jî got heta salê heştê em nikarin kurmancî xeber danin derekê. Na ew li Bakur e ez ji te re basa Ne diasporayê li Avrupa jî. Na bi hezara kes dinivîsin kurmancî dinivîsin heçî helbest dinivîse heçî kêm zêde çîroka binivîse romana binivîse tişta binivîse eva pêşketineke yani. Aha. Li Avrupayê tu ji Avrupayê tu hê pêşem li Avrupayê ez 23 sal li Avrupayê yani ta heyecan mamosta Abdullah got gere hemû rêxistin çêbin mijara zimanê Kurdî hêzdinin peyama pêşî ez civînê kongra gel jî çend teblî bûm eva pêşniyara min bû jî gere televizyonê me temam Kurdî bin gere çapemeniya me temam Kurdî be na em merivne helbestvan kê metîne yani eva zimana metîne ba hev îro yekî Milazgirê yekî Vartoyê yekî li Arî yekî li Qafqazyayê ez dişim Ermenistanê vî zimanê xeber didim Gürcistanê vî zimanê xeber didim Qazakistanê vî zimanê xeber didim li Başûr Bakur vî zimanê xeber didim eva zimana hebûna me ye gere hemû rêxistin kîjan partî dibe biraber be nava nakin kîjan dibe kîjan dernek dibe kîjan komal dibe biraber gere vî têke mijara yekemî divir da çi heye divir da armancek tunê ye tu partikî de armancek tunê ye yani heval abdaşa vele eşkere rehne bikim dem part ya Türkiye'de çi dera tu buna çi dige 50,000 insan kuna kurokir buna bir zamanı buna bir valati gere herkes li xwe vegere hinekî rewşenbîrî gere ser bi xwe be teşekkür min got nokta birîn ev dere rewşenbîrî hinek ser xwe be rêxistin rewşenbîra dileyîzin ve hunermenda dileyîzin ez rêxistinek tenê nabêjim hemû Tabii yani pır rêxistin e. erê Yani erê kes Mesela- bira tenê serfa negire. na Kona didine heneka dixine peyayê xwe rewşenbîrî ev nîne rewşenbîr peyayê rêxistina nîne rewşenbîr nava gelê xwe dane berkopê tendûra gelê xwe ne kesek ji gelê xwe biqete o rewşenbîr nîne di Osmanlıya da jî hebû Bakî Fizûlî Nedîm hebûn gelek helbestvanê mezbûn çil bûn suheteverê pesnê padşa didan Peki keki Ayhan. Yani basa misaleke em ser rakim Bece. paşê çi hebûn Türkmen de jî Qaraca oğlan Dadal oğlu hebû Pîr Sultan hebû na ev na jiyan dikiniyan Bakî Fizûlî Nedîm jiyan eger rewşenbîr nava gelê xwe de vegî jiyan dike Degor rewşenbîr. Peki her helbestvan rewşenbîr e. na vî halê de na Ama Yani rewşenbîr- her helbestvan divê rewşenbîr be. Na. Mesela yani tu nava gelê xwe da bî tu eleqe bî tu derdê kulê gelê xwe ra doza gerê xwe ra milletê xwe ra tu hemû ew da jî bigî nav da bî êşa wî da kula wî da şîna wî da şaya wî da daweta wî da her tiştî wî da tu rewşenbîrî lê tu ji zorê tepê binêrî tu bêje ez hunermendim du kelama bijî daweta da pera kazanç kî tu helbesta binivîsî pera kazanç tu rewşenbîr nîne Keki Şavîd Abdullah. rewşen ver Keki Abdullah. فرمو kerem ki. Tu zanî dema derbarê Kurdî de meriv bi hinek ara diaxifin. Yani pir kes rastî min jî hatine belkî carcarna hinket cesaret nakin direk ji min re bêjin li cemin. Ama ez dizanim dibêjin û dinivîsînin jî meriv dibêjin ya Kurdî biaxife tu Kurdî neaxivî ne baş e heta cana meriv dibêjin tu Kurdî neaxivî tu ne Kurdî. Divê heval ka qorîcî jî baş Kurdî diaxifin. Mesela tu vê çawa dikarî şîrove bikî yani mesela te got ya hin derhene merû diçin kin kesara bi Kurdî diaxife ama ew hewl dide ku bi Tirkî biaxife dema merû ji Evet. wara bêjin ka tu Kurdî îlayî biaxife tu Kurdî neaxifî tu çawa dawa
doza Kurdî da cih digilî tu çawa dibe cih digilî dikare uluj bêje. Bêje ev jî Müsaade Kurdî da. dakika hiç heval Abdülay hiç Zali sözler ne da yeki evet evet heval Kerem Abdülay Kerem sözler. keke ayhan. İro Tahir Adıyaman korucu başı şimdi karşı Kürdi haberdi. Na işte Revşen bir yere işte ola xweştirna axife ama Kurdî da axife. Evet. Ama gel korucu şimdi karşı dahil. Evan ne mani ki kurmancı haberde ola Paris'e. Bir şaşırtı dur haber. Gel serbeyi medya cevap gidin ya da falan kes kurmancı haberde. Başa. Na kurmancı haberde ola da froşe ya. Bəli, bəli. Tabii, tabii. Şimdi gene eva نعم farklı tutan şey mi? دوردا Gel تشتاق heval وها هي يعني قال لك كاس هبال هنا مناس تكن بفكر الرحمن يا اخوة يعني براستي زمان كردي باش نزانن بتركي داخمن بله دجمن دوار زمان دا پشافتی لی فکر الرحمن اوی اسیمله نابه يعني بفكر الرحمن اسیمله نابه يعني لی دوردا ام دبی وی تشتی پیش بخن يعني ام همو کار و بار خواب زمان خواب بکن يعني مثلا کسی پر بدل هنه به ترکی جید آخون و تکوشه شیرین جی و گلک جی پیشکتی نه دواره فکر رامان دا لی خوازی او لبو تفگراوی بکردی باید Rus. لورا تشتاق وهاجي هي مثلا ایرو کرد هایا وانجوی تشتیشتنه yani estetika da nava zamanı kurdi da yani denava tu zamanı da tene zamanı ki خوشک زمانه که حلیم زمان ادبیات زمان چانده کرد براستی یعنی نتشک حسانه یعنی براستی ام جمرن رزگار بون ایرو ام حاتنه بزمان خود آخمن برهماد آفرینن یعنی افجی گاوین مزنن یعنی براستی اف کده هانجی کسک نکاره بیجه متشتک نکری yani ام وقت کسکی مریبون ما زمان خود تنه دویره بود مالا خود هم باخت yani. Bəli. Yani mesela Helbesteki te ya derbarê zimanê şîrîn Kurdî da heye. eri çimatine Kabul. Zam. yani min amade nekiriye li heye ez ê helbestekî din bixwînim ez ê çixwe berhemê me bi Kurdî ne hemû bi zimanê Kurdî nekir ez ê hema di serî da ji vê pirtûka hanê ez ê pirtûka min a dawîniye helbesta Ez û helbestekî bülbül. di Ne ez û navê bülbül. erê ez ê helbestekî wê helbestê bixwînim helbesta ez û bilbil ji ber ku mijara wî jî heye seherê rabûm ber bayê sibê nalînek dihat ji şaxê darê min dît bilbilek li ser evîna gulê digirî dilorîne û pêra dibe min got bilbilê awaz ji birîn çi hatî li bavê min dikî xêrîn di dilê min da cîhek nemaye ez daînim ê ewqas hêsir û girîn min got bilbilo gul awazek li ser deve binhêre li te ne roj û şeve derdê min ji min zêde ye bilbilo here tu ji min dûr bikeve min got bilbilo ez jî birîndarim ji destê xayînan ez bêmiradim kurmê darê û bekoyê ewan dijberin nahêlin em bihevşavin ne wekî te me nînin baskê min ji vir bifirim herim diyarekî din xwarin û vexwarin tennûr û nanê min li vir e bilbilo hemû bax û rezê min min got ax bilbilo çîroka min pir dirêj e ger bibêjim ji devê min da birij e bilbilê min ê wek min bê Seûd wê cerg û dilê te jî tev da bisoj e min got bilbilo dûr here warê te çiya ûla te here li wir biqîre bigirî bişewte ji min can û xwînê dixwazin li ser evîn û hezkirina war û welatê belê Hayata takım. spas xweş Az helbese hevale Abdülay ya bülbül evine koy az helbese ki. Bakıyorum ya caka helbese mi bira.
Ama peşi helbesi şey bukunun, paşa hem helbesi evini bukunun. Haydi mi? Ecvane haydi mi ha? اره نه نه شاشم نکرد البته که اساس دمه که تنگاسی دام انسان نویسی بود ها در دنیا برشان رشت بشه و رشت به میدمی نویسی بود خیلی اره درد دنه من خوش بیه اشتو کنا خیلی من بدن بر اشی پوش بیه جی درمان خیلی من خیلی من از جسه براخه دب اجم جی کر باخه جی تر باخه جی قبر آخه گورستان خیلی من خیلی من جی گل آزر Birini min buna xeder nayê destê xwe nade ser dilovana xeyidî min. Xeyidî min ez zarê şirîn, kevna be ev kambak birîn, xewn û xeyal min herimîn ji gumana xeyidî min. Inda bûye tev hestê min, xûn digirî helbestê min, geştiye lingê hespê min li meydana xeyidî min. Baxê min da cimnisîn gul, nakenin nêrgiz û sümbül, naxûne şalûl û bilbil, bax bostana xeyidî me. Xeyidî me ji biharê. Xeyidî me ji biharê nabe baran nayê xarê, min maç nekir sûrtê yarê, dev dirana xeyidî me. Xeyidî me ji vê jînê, hübü eşqê ji evînê, çi mana de pesnê zînê, zar zimana xeyidî me. Binda bûye awazê min, mirçiqî bext mirazê min, geştandin baskê bazê min, nêşîrvana xeyidî me. Xeyidîm ez ji hîva zer, xwe eşatiye dernayê der, şermokê ketiye binê ewr, ji esmana xeyidî me. Xeyidîm. Hingî bedeviya Kurdistanê hebe, hingî kofîzerê Kurdistanê hebin helbesta Kurdiyê pêş keve tu baş nake. Hingî evnen misinin evnen misin niye hejwanat kindin misin? Yani hest ve helbest tek nake. Şahı zaman bu eğer helbestvan de asla bilinda velat Paris be, de asla bilinda velat Paris be, Kürdistan'ı kaydı Halişek Irak berşavi gele koy, uşağı hest peşkeve ez bavarım, helbesta Kürdiye gele serkeve, yani he peşkeve. Kaz helbesta asla bilinda bu kulun. Ez bejim ev kesi ki derdi gele koy, eşa gele koy, bedeviya velatı koy, nirxên welatê xwe her tiştê welatê xwe biparêze girêdayê çand û hunera xwe zimanê xwe ve welat parêze. Ez bawer nakim helbestvanê ku helbestvan ew kuşa ez difikirim tu mamoste difikirin helbestvan nivîskarê ku nivîskar rewşenbîrê ku rewşenbîr wallahî welat parêzin. Yek wek em difikirin ha. Lê yani yekî çûye xwe re Honky Ponky Tonino nivîsiyete o ne helbestvanê ne mamoste ne tiştekê. Ka warin me bikujin. Ka warin me bikujin serêm çelkin Ararat. Bi dilê xweş ez bibim cînarê Cimşîd Fuat. Ji kesera xilas bim, bigêjim xuşk bira. Xwezir xêra Xwedê ra bibim mêvanê çarçira. Rahim here serhedê, bigerînin deş zozan, biraz ser min nebare hêserê bû ku xîzan. Tabuta min nexişkin bi kulîlkê beyara, kesek bira negirî li hemberê neyara. Babên serê sîfanê evî dilê evîndar, biraz siyaben mêzeke xecê bibe dîn û har. Gezeba min bişînin kambak cizîra botan, belkî şabe memuzîn bikeve nav keş xortan. Her du çavên birêkin bêjin ev der şengal e, devrêşî gorê rabe, bes e edûl binave. Singê min xencer bikin,
بگورن پارچه پارچه جبو خاطر خودی باوش ناف حلب چه ملول ملول بنهرم چاوی مینا زیتونه هوارا بریندرا ریکن خاکا آفرینی من ببین ناو ارمیه باوش من سیدار از جلات بنهرم بکنم مینا جارا لگل هوال هوگرا تکویم ناو حضوره بکشم که نواستم مینا چمی موزوره من بشکوتینن برا من بشکوتینن برا از ببین مجد دومان مینا عورا بگرم سر آسمان کردستان مینا عورا بگرم سر آسمان کردستان اگر هلبسوان که گو بشکوتینن از ببین دومان سر کردستان بگرم اوا مساجه که خورده ساعت آسان آتا رندان خوش ساعت آتا خوش گلک برات بله هلبست جو پرتوکا من دو یمین برابر دبه از جوه پرتوکا خواه دا دو یمین هلبستا وره ای شب بخوین بله اف هلبستی براستی آتم ناس کرنجی هلبستا کی اوینیه اما دیاری کسی کلمه دنیرن و حوال دیاری احمد و ببکر آیهان دیاری ستاز وره ای شب وره ام همو حسرتم پنابر بکن دردان کر کلان لال بکن راندی که بمچقینن زها بکن جهو کن چاوا وره ای شب وره ام هیوه گش ستیر که بچرسینن وره ام داگر بکن کلان آستنگی کسرم بکجن وره ای شب وره ام سردستی بدن رنگ سور وره ام لالزارا بچینن بسنگ شبه دا ام دا آسوی اوین دا وندا بدن وره ای شب وره ام بری خوابدن چیای سیپان بانگ بکن جسیابند سلیره ام پاقش بکن حسراج چاوین کردی وره ای شب ام همو اویندارا کن بکن برا بگرن گووند بلیلینن سترانین اوینداری وره ای شب وره ام بشکینن همو دریم پولا ام مم درخینن زندان بلا آزاد بفره اوین وره ای شب وره ام زینه ببنر شب خملینن همو بلبلا هایدار بکن برا بسترین به هردیتنه وره ای شب وره ام دستبند حسکرنه پاری بکن آره فسادا بمرینن وره ای شب وره ام بکو عوان بتقین ام بکو عوان بتقین وای باز سعادت بخیر ساعت خوش به صاحبی تکی آیهان ام گهیشتن داویا برنامه و بو 57 دقیقه برنامه دوام دیگه گوتنه تی داوی از بیرن یا تهربس اوینی خواندن فاز یک اوینی دیاری تکیم زودتر خاطر کن tamam kerem بله کرم کردم تو دیار امریدی کی yan diyar ki Abdullah ki اما دیاری ته شوپینری ته تلویزیون ته ha tamam هوار عبدالله میوانی ته tamam گلک صاحبی مرحبا ser çaba گلازر از کتنه ناو درد و کسرا جارک ورته ناگرم گلازر هم نای شب روز و سحرا دل هنا تب آگرم گلازر اف چند سال دکم قیرین و گازی نزانم تو چه ما اصاب نازی جارک وره شاب کوی مرازی به امیدن به هوگرم گلازر ناو خریبی مینات دیری به پرم کلان کلان راستی آخو دیگرم از نزانم گلو کینگی بگرم وقت میوان بگورم گلازر تنه مامه رودنم لقبل چکی سبرم نای بومه یکی بینچی کی بختی تمه لمن بکه قنجی کی کاپل هستوبر کندرم گلازر بریندارم برین کورم دزانی و فلکی کل درد مرانی
Set gorayı derbas bu çuk ortanı. Mina çera da temirim gülazlar. Tek digere deştü çiyaz ozana. Tek digere deştü çiyaz ozana. De sevdiğindikin keyfi seyrana. Herkes huyi koşku ser eyvana. Vak berane bek büherim gülazlar. Ser hatırı eşi kula derdakim. Ser hatırı bu ki beni perdakim. Ez fara goristanek peyda kim. Bedeng behaz ver bemirim gülazlar. Ver bemirim. Bir spas. Saat baş. Saata te xoş be. Devît te Saata sax baş. be. Kekî Ez Ayhan. hemû şopînerê te dil can ev dikim. Silav dikim. Me hinek rexne jî kirin. Belkî hinek heval ne serxir. Ez lêborînê jî dixwazim. Almanca min tu evek nîne. Tu kesayetekî pişûxistin nîne. Almanca me ev e. Çand hunera Kurdî pêş keve. Ziman pêş keve. Helbest. Şah Ahmedê Xanê dibe eger dibe Ahmedê Xanê dibe helbestên xwedê topek kumaşin dibe. Dibe lê nav gelê min da polûkek navke. Qedreyê polûkek nîne. Eger xas kumaşê min dibe bikiriyana dibe me helbesta Kurdî tê xista taca serê gerdûnê. Taca serê dünyayê. Dibên bir helbesta Kurdî be taca serê gerdûnê, taca serê dünyayê. Wek kalkê Ahmedê Xanê difikirim. Ez ve hemiya dican silav dikim. Kê hilde de serxwe jî birade serxwe Kekî rexne Ayhan. mijî dan. Spas. Kekî Ayhan. Yani helbestvanti her yani yek berpirsiyartiya helbestvanti yek jî ewnîne ku em bêjin şundemayînê nava gel da rexne bike, bibîne rexne bike. Normal e helbestvan divê rexne bike. Ne hinek disilik ne ma? Normal e. Tişta- Ya isabune valla xwedin tiştave, hemiya televîz. tiştave. Zaten te rexne jî nekir. Yani ji bo min ew gotinê te kir weke rexne tu dibînî ew ne Valla ew ne gotine rexne. eger kesek helbestvan hilde serxwe gotine zêre zerin yani. Kecem tune yani. Belê. Spas bikim. Saeta te xweş. Spas boy Di bername. bernameyên de jî em ê dîsa heman mijarê. Zaten bi helbestvan re em bername çekin divê em helbestê xweş bikin. Keke Abdullah weke gotina dawî tu çi dixwazî bêjî? Gotina dawî her kîl ku dibe bira bibe bira her dem û çaxê ve xweş be û bira hêvîdarim em zimanê xwe her daîm bikin zimanê herî mezin asta ku lazim e em xwe bigînin wê derê silav û rêv ji we hemûyan re şopînera re kesê me şopandin wextê xwe veqetandin spas mala te wan ava gelek sağ ol. Ji we her duyara jî careke din spas dikim. Bimînin dixweşiyê de. Serçavê min ora xêrê. Hevalên hêja temaşevanên hurmet em gihîştin dawiya vê bernameyê me gotibû helbest û pêşeroja wê yani ji vir şûnda helbesta Kurdî divê çawa bimeşe wê pêş bikeve gelo pêşeroja helbestê çawa ye kekê Ayhan Demîr û Abdullah Yavuz mêvanê Arwar TV bûn ez bawer dikim bersiv pir pirsan lêbelê pirskirêkên me yê bi Kurdî ve girêdayî ve helbesta Kurdî ve girêdayî pirin diyek bernameyekî da di nava saetekî de em nikarin nîqaş bikin hêvîdarim di rojê pêşiya me da em ê di cur ve cur bernameyên Arwar TV de jî van mijara bigrin dest heya carekê din bimînin bi xweşiyê de silav û rêz.